Roj baş wara. Baştir. Ez Baştir. ez dayika dayika stêrê me. Mhm. Tu çûyî ku derê? Dew şeşî dew yeka. A ji min re behs bike keça. Piskê me pîşê mektebê birin. Bêj, bêj, bêj. Me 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 bi derê cema Helebê me ti der nehiştin ez çûm. Me ti qopê nehiştin ez çûm. Evir toliyê çûm meclisê jî elesas rîsalek rakirine Cizîrê gotin biskinin heta rîsalê tê. Manê em pê re deng kin çûnayê em pê re deng kin. Em Husê ginde bibîsin. Ez dibêm besa Husê qîzê xwe bibîsim. Li kuyê ne li kuyê min re wano bên. Ê nebî em dew pênc roj sikinîm min ev xwe çûm Cizîrê. Aha. Erabim ez çûm Cizîrê min ti der nehiştin. Ez çûm Qamişlê. Ez çûm Hesekê. Ez darim her qopîkî dibê dişmê çi hatî ez ê vê re bibêm ino keçikê me birina ji pîşa mektebê. Ê min re bibên me nakin çî awê yanê. Manê em kesî nebînin me istiqbal nakin me berqê feda qewitînin. Dibê her îşî te li cem me tune ye her cî gidin. Dew pênc rû min ti der nehiştin li Hesekê û li Qamişlê min ti qopê nehiştin û ez çûmê. Lek ez dibêm bes eqîde. Yanî ji te re çi dibêjin? Ji te re çi dibêjin? Derb te dibêjî min derbasî hindir nakin. Yanî li derva li ber derî ji te re çi dibêjin? Min derbas na ere dibê hara ji vir yanî hara ne cemeya. Dibê her vê mesela ji qopîkî ez darim qopîkî min ti der nehiştin. Lek ez dibêm bes eqîskê bibînim. Lek qîzê min li me mîmînin. Li tu çawa zanî bel yanî 100% tu zanî ku wan ciwanên şoreşger birine qîza te. Erê malê ciwanoyê. Lek ez dibêm telîfonekê ebes gindir re deng me hev çi ya çi til qanûn heva. Yani hûn qîskê dibin û nedêlin mero bibînê û nedêlin mero bi ser telîfonê vê re dengê û nedêlin mero Husê ginde bibîsê. Yani hevû çi til qanûn e. Dema ku Yani hevû di ku de heye. Cengê dema ku çû kesekî dîtibû dema ku keça te birin. No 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 kesekî me kes yani kesî ginde nedîye û ne me dîye û ne Husê ginde hatî min ne ne tiştek. Lek edin bes hona xebereke jê bibîsim. Yani yani ki dijmin bê hono no ke qeyne qîzê me esîr birine cam xwe. 13 salê ez nüfusa ez ew ê dinêrim li îxrac qeydê dinêrim zarok e hîn. Baş e. Safî. Sefê çendan bû? Safî nehê dixwend pîşê mektebê zote birin. Li Şêx Meqsûd dixwend? Li Şêx Meqsûd dixwend? Erê Şêx Meqsûd dixwend. Hemî Şêx Meqsûdê ne. Berê halî me û Şêx Meqsûdî bêlî ye. Yani em di tinebînê de diişin û û ber kî jî zanin ana halî Şêx Meqsûd em çi tê de ne. Bin serî vî yekê jî me hîn lawikê xwe jî ber mektebê kir. Bin serî vê yano malê ciwan a qoçik adime min lawik jî sefî heftê min bi hew jî li ber mektebê kir. Û noka li vê qîzê digerim digerim digerim. Kurê te jî çûye? Kesî. Kurê te te got min lawik ji ber mektebê kir? Sefî heftê na li cem min e. Ha ji we re aha yanî hûn ditirsin wî jî bibin. Min tirsa re ber mektebê kir. Ma ew jî min got li mal rûyne qene pişê çavê me be. Ey li vê qîzê digerim ez dibêm bes husik xwe mila warê min. Yanê ez bibînim û ez qîzkê xwe dixwazim. Min û qîzkê min ji min re hûnin. Yanê ez van hiqûq û tifil dikim, ez van alemê gî dikim. Xey û ê min qîzê min li min re biftilînin. Ne xewê min xew e. Em bi girî, sibê me bi giriyê, hêvarê me bi giriyê ê min û bavkî ginda. Em di îşetê me hoşa hoşa bî kirotî. Yani artık nizam artık nihar asabi ekep miro çê bibe. Ev vî halî darim qopiyo. Keş te re go cengê keş te re go birne Cizîrê. Belkî Heleb be. Me ti der nêştin. Me li Heleb jî me vir qopi nêşt. Me eçîm Şehbe jî min nêşt. Eçîm Cizîrê jî min nêşt. Gotin çi ez pê qîzê xwe dikevim û ez noskinim heta qîzê xwe dibînim. A noskim, a ser vê yekê noskim. A kê qîskê me a qîskê xwe dixwazim. Heqê A te ye. noskinim, a Heqê te ye. rûnonim. Heta yani heta can di min de heye eke qîskê xwe ez dixwazim. Min û qîskê min ji min re hûnin. Qet hevalên wê hevalên wê ê ku bi wê re li mektebê bûne qet qîza te bi hevalê xwe re deng dike deng nake? No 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 husê xwe tune ye. Ne bi hevalarê xwe re deng dike ne husê xwe ne husê qîzê min kûk tune ye. Ez nizam di ku de ye. Yani yek bi min re bibe me qîzke te re deng kirî ez ê ez ê pêk hefim. Husê qîzê min kûk tune ye. Yani bes ana ez zanibim li ku ye. Yani min û qîzê min ji min re hûnin. İşmê Xwedê ev ev orta kesî li el ber yo digerim. Yani ez nizam orta ekê çûkim. Orta asabê min min va nema ne ê min ne ê bavkê. Yani heyatê me bi kiratî di mal de. Hêvî dikim, hêvî dikim qîza te vegerînin, keça te vegerînin. Zarok e, tu dibêjî mekteb sefê nehê bû. Û ti mişkilet navbera we û qîza we de tune bû. Yani heta mişkile mişkile mal yani yani ki çi qeçka min e, qîçka min e û min min re ew kirî. Yani ki mişkile hebe, dayikî te te dayikî qîza te biçûk e, tu pê re qeherî bî jî nayê wê manê ku hinek werin keça te bibin û bi te nedin nîşandan, raberî te nekin û venegerînin. Ev tu dibêjî ev 55 roj in keça te ji meha yanzdan ve wenda ye. Enes kirî me. Heqê te ye tu bizanî 55 roj e enes kirî me. Û ana diskirim heta qîskê min ji min re tînin. De hêvî dikim kesên ku birine keça te vegerînin berî çend rojan hinek zarok vegerandin, Kobanê vegerandin, hinek cihên din vegerandin. Malbatên wan jî bav dayikên wan jî weke te hatin derketin ser Rûdawê bang li wan kirin gotin zarokê me vegerînin. Kesek ne dijminê wan e yanî ew ên zarokê we birine hûn ne neyarên wan in ne dijminê wan in. Hûn însanên baş in, Kurd in, durist in, zarokên we gerek li cem we bin. Em li halî xwe ne, em merinî yanê weke gotî em kenî bona derketine em ê derketin. Em merinî li halî xwe de ne. Em ne qurmîş kesî dibin, ne mil yanê kes kes qurmîş me bibe. Yanê em merinî merinî halî xwe ne. Belê, gelekî Em ne qurmîş kesî dibin û ne kes qurmîş me bibe yanê. Û em kesî ji xwe nêşînin. Bes ême milo qîskê mil me biftilînin. Belê. Milo bê dengî me herê gidaro qîskê me midin qîskê me midin a heyatê min şewitî a demirî. İnşallah çek nabê. İnşallah wê keça te qîza te vegerînin. Dayika Stêr ji Şêx Meqsûd Cengê İbrahim mîvana min bû. Bang li her kesî dike yên ku keça wê birine. Bang li berpirsên Rêveberiya Xweser û kî ye hema yanî kê keça te biribe Bira keça te vegerînin ti dayikî heqê kesekî tune kezeba te bişewitînin. Zor zor spas.